Siba we bixêr guhdarên me yî hêja û delal guhdarên Hêvî FM. Kompaniya Hêvî FM berdewam e ya taybet piştgirtiya Yekîtiya Kurd. Îro em ê li ser mijarekê girîng biaxivin. Mijara me ser rola ciwanan di piştgiriya Yekîtiya Kurd her wiha ciwanên rewşenbîr, ciwanên serbixwe. Belê guhdarên hêja, siba we bixêr. Mêvanê me îro birêz Şiyar Yûsif, endamê Tevgera Ciwanên Kurd e. Her wiha Şiyar Îsa rewşenbîrekî serbixwe ye. Birêz Şêrgo Ebdurehman ew jî rewşenbîrekî serbixwe ye. Hûn bi xêr hatin. Spas. Mamoste Şêrgo, tu çawa didê nasîn kesê serbixwe? Kesê serbixwe û kesê welatparêz e, ji bo berjewendiyê gel, miletê xwe tenê, bê alî, bê aliyê partîtî bisekine, bê ku piştgiriya partiyekê, fikrekî, nehcekî bike, ew kes nerîna min serbixwe ye. Yanî tu dibêje kesê ku endamê partîkî be nikarê serbixwe be. Gelo serbixwebûn di fikir de ye yan di wê întîmaya partîtiyê de ye? Serxwebûn yanî mutekamil, tekûz e. Tu nikare endamê partîkê be û tu serbixwe be. Tu nikare bi nehcekî tevenî bikî û tu serbixwe be. Divê nehca te hemû aliyan yanî welatparêzî bi giştî elwetanî ye. Ev tenê serxwebûn e. Gelo mamoste kesên serbixwe karin di civaka me de wek ku em bêjin fail bin yan jî civaka me ramanî wînî serbixwe kuştiye? Belê dikarin rolekî girîng bilîzin ku zextê bikin, li fişarê bikin li ser partiyên netewa xwe, gelên xwe ji bo yekîtiyekê çêkin, ji bo berjewendiyê milet bidin pêş, ne berjewendiyên partîtiyê. Ev ev rol tenê karin bilîzin, lê mixabin ew serbixwebûn neba nemayî, kêm e, lawaz e di nav taybet Rojavayê Kurdistanê. Belê mamoste ew saziyên ê ku daxwaza ku ev kesên serbixwe tevlî wan bibin. Gelo ew wan qewanîna tetbîq dikin wek ku bi erebî dibêjin yan jî na? Nizanim tu kar ji wan bipirsî bes ew sazî di nerîna min de wexta bangewaziyê dike ji bo ji bo kesên serbixwe tevlî bibin Dixwaze ew jî rolekê tê dibîzin bi serxwebûna xwe, ne bi ku bên ser rêbazên wê saziyê yan jî wên partiyê. Eger wisa bû serxwebûn bêwate ye. Gelo derfetê di wan ji bo ew rola xwe di saziya wan de bistîne? Gerek bide, eger nede bêmane ye ev daweta. Belê. Em ê wek nimûne bêjin mamoste. PYD gelek cara kesê serbixwe dawet dike bi rastî. Gelek cara misan dibê win wek xwe werin bi me re kar bikin di gelek saziya de yanî saziyê rêveberiyê yanî. Gelo ev kesê ha karin serbixwe bimînin? Na dikarin, dikarin nerîna xwe bidin, serbixwe bin, bixebitin. Eger nebînin dikarin vekişin. Gelo kesê serbixwe rolek baş lîstiye di tevgera siyasî ya kurdî de? Nerîna min di hîn jî Kêm in yanî tên hejmartin rolek ser bi xwe lîstin. Belê mamoste em zanin ana ku em demek xerab derbas dibin bajarê me kurdî bi taybet demek xerab derbas dibe êrîşên ku tên ser me gelo ew kesê serbixwe dikare bi rola xwe rabe di vê dema a nexweş ku bajarê me tê derbas dibe. Dema em divê serbixwe ne tenê xwe bêalî bike ji her tiştî welatparêziyê heye pêwist e em mirov in întîmaa me heye ji vî welatî ji vî miletî re. Divê ez ew hiyadiyata xwerû divê tune be, bêaliya xwerû divê tune be. Ana wek te got rewşek xerab e. Li Hesekê êrîş in. Ne wisa ye. Taxê Ereba giş kontrolkirin di nav hêzên tarî DAIŞ. Gelo ez karim serbixwe bim? Ez nika ez karim ez bê ez serbixwe me ka ez tehqîqê bikim ka çima hatî ji bo çi hatî êrîş e. Komkujî ye. Pêwîst e ew hêza rewa a a şer dike ez li gel wê bisekirim. Ewa parastina bajar dike, parastina welatê min dike. Netewa min, netewa min bi diparêze. Li gel wê pêwîst ez rawestim, piştgiriya wê bikim. Yanî êdî ew serxwebûna ewa di meayîr û pîvanên Ewropî em nikarin pêk bînin li vir. Gelo ana tu wek tu wek serbixwe di van dema de wek te got tê li alî kesin ê bi hêzek eskerî re dibi tenê tê li hêla wan bisekine yan jî kesin ku siyasetmedar in bi rengekî siyasî dixebitin tu gel wan kesa jî nasekine? Belê tiştê ji min tê. Tiştê bi dest min derdikeve. Eger derfet hebe Ez çek rajê min şer bikim jî, parastinê bikim, gerek derfet hebe ez bikim. Ev wek kesekî serbixwe jî, ez wek welatparêz serbixwe tevlî van hêzên. Ê welat nîştîman diparêzin ez li gel wan bisekinim. Ev nayê wateyê ku ez bûm ez xwedî li fikrê vê hêza leşkerî derketim. Nayê vê wateyê. Tê wateyê ez ez xwedî li welatê xwe derketim, li namûsa xwe, li şerefa xwe ev tenê tenê ev tê tê vê wateyê. Birêz Şêrgo tu dibêjê divê yek kesê rewşenbîr xweyî helwest bê. Gava xweyî helwest bê wê timî helwesta alîkî siyasî bê ez dibêjim gelo çawa karê xwe biparêzê ne bi vî alî re bê û ne bi vî alî re bê. Ev rola kesê serbixwe. Eger bê helwest bi. Çawa karê xwe biparêzê? Ew jî mirov e. Xweyî nebe alîk. Temam kesê serbixwe kare helwesta siyasî a partîkê jî bipejirîne. Ez dikarim wek serbixwe projeya Tevdem bipejirînim. Nayê wateyê me hemû fikr û ramanê Tevdem xwedî derketin. Tê wateya ku ez me nerînek wan pejirandiye, ez li gel wê bisekinim, lê belê ez dikarim di heman demê helwestek din jî a a hêzên dijber rikberî jî lê xwedî derkevim eger min dît pêwîstî pê hebe. Yanî zext hêzek e, serbixwebûn hêzek e. Nerînan pir in ê kesê serbixwe. Di îhsaîk berî du sala çêbû ku 60% miletê Kurd serbixwe yî. Yanî ti hêz nepejirandî. Helwesta wî ji vê partiyê ji vê partiyê carna piştgiriya vê partiyê dike an a partiya dîtir lê xwedî li fikr û ramanê wê partiyê derneketî. Tenê projeya wê a welatparêzî pejirandî. Lê kesê serbixwe nexuya ne. Di re şer aloz e, alozî xerab e, mezin e. Tu nikare xwe bê alî bike. Çi kesê serbixwe dibînê carna tu dibînê helwestekê didê tu wî nas dike ku li alî kî ye. Çima ev ev xelta ha? Çawa em karin kesê serbixwe em nas bikin ye? Kesê serbixwe kare xwe ew xwe nîşan bide ku wexta dema bê ez ez vê vê projeyê vê pêşniyarê dipejirînim, ez qebûl dikim. Ez pê re min li gel wê min, ez ê pê re bixebitim. Lê belê ez ne di ne di xeta wî de min, xeta wî siyasî. Min min pejirand. Ez gelka di nav civakê de ev helwest heye. Belê mamoste, gelo serxwebûn tenê gotineke tê gotin yan jî ji hundirê mirov de ye? Gelo tenê yanî kafî ye mirov bê ez serbixwe me? Ew gotineke ser wî tê xuyanîkirin yan di hundirê xwe de ew bira serbixwe ye? Serbixwe pratîk e, emelî, divê nîşan bide ku ew serbixwe ye ya na. Ne tenê ez mala xwe rûnê min serbixwe me. Ew jî rolek e, divê bê lîstin. Divê min projeya vê partiyê pejirand nayê wateyê ku ez ez li gel wê bim, ez di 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 rêza wê de bim ya siyasî. Ez karim wê rexne bikim, ez karim wê serrast bikim. Vê vê rolê ez dikarim bilîzim. Min dixwest ez bêjim yanî gelo çawa wê ji xelkê re isbat bikin û ew kesik serbixwe ye? Ne min got destpêk min got welatparêzî serxwebûn welatparêzî helwestek e ew dikare nîşan bide. Ew dikare van vê fikra han a serxwebûnê nîşan bide. Ew tenê kare. Bi bi kiryarê xwe. Bi bi emelê xwe. Birêz Çêrgo gelo kesê serbixwe karê rolekê bileyzê û bandorekê li ser tevgera siyasî ya Kurd bike? Li hemû welata dikare bilîze. Mixabin hîn li welatê me ew ew zexta ha nelîstî. Ji bo Hîn çi? tecrûba siyasî nû ye. Çar lepka dimeşe. Lawaz e. Te ev ev yanî miletê Kurd ev hezar sal kole ye. Nih bêhna azadiyê nih yanî em dikarin bêjin bêhna azadiyê kiriye. Gelo tevgera siyasî nuha yan fikirê serbixwebûnê nuha li cem me? Li cem me nuh ji ber em kole bûn. Em di bin dagirkeriyê de bûn. Em di bin îhtîlalê de bûn. Tu te nikarîbû serbixwe biaxivî. Tu tu girêdayî miletê xwe bû, netewa xwe bû. Her wiha te piştgiriya partiyekê dikir. Ev tişt cem Kurda ne gelkî zelal ser xwe bû. Çawa em ê karibin rola va kesê serbixwe hinekî bi pêş bixin? Ew dikarin, ew dikarin xwe pêş bixin. Partiyê min î siyasî dikarin rê li pêşiya wan vekin, astengiya ji wan çênekin. Yanî wilo cihekî azadiyê, serfiraziyê bidin wan biaxivin. Wê çayê karin rola xwe bilîzin. Belê mamoste hûn wek kesin serbixwe we hewl da hûn herin cem van partiyên siyasî hûn ramanên xwe ji wan bidin xuyanê kirin ta ku hûn hûn feal bin di vê civakê de. Tenê bi nivîsê xwe, bi axaftinên xwe, bi dîdarên xwe tenê wisa bû. Tenê nivîs bes e ji bo. Dîdar bû, liqaat, hevdîtin bûn di van de bû. Zêdî wê me nekir. We çi bi ser xist di van dîdaran, di van nivîsan de? Di gotûbêjkirinê de nerînên cuda me dîtin. Me nerîn da wan da. Carna pêk dihat, carna pêk nedihat. Ne min got tecrûbeyeke nû ye serxwebûn di welatê me de. Birêz Şêrgo em di rewşeke gelekî xirab de dijîn û partiyê me jevketî ne û tevgera me yî siyasî her yekê li alîkî ye. Me dî gelek rewşenbîr e, gelek kesê serbixwe hinek mubaderat pêşkêş kirin ji bo ev tevgera bibe yek. Gelo partiyê siyasî li wa guhdar dikin û çawa em ê hêlin ku ew partî li wa guhdar bikin? Nerîna min de kesê bangewaziyê li yekîtiyê bike, rola serxwebûnê bilîze di Rojava de, di serî de gerek xwe ji hêzên tarî bikişîne. Yanî yek di koalîsyona nîştîmanî a Sûrî be û ji min bê ez serbixwe me û dibê bera hêzên siyasî li Rojava rê li pêşiya kesên serbixwe veke, Na, nabe ji min re bawerî, nabe ji min re qenaet. Ji ber ev koalîsyona Îtîlaf Sûrî di nerîna min de temsîl temsîlciyê hêzên tarî ne, DAIŞ, Misra ne. Ew eşkere dibêjin. Dema komkujî di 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 bajarên Kurdan çêdibe, ti lijne teqasî heqaq naşîne. Hêzên YPG, YPJ dikevin bajarkî, Kurdî dibê dibê ma malbatê ereba bazan, tirkman bazan e. Qirkirina netewî çêbûyî, îbada erqîye çêbûyî. Ew kesên kurd ew ê di wan koalîsyonan ez nerîna wan pêşniyara wan napejirînim û ez li wan guhdar nakim ji ber ew di hêzekî dijî welatparêziyê ye. Ew jî munhaz e, ne bêalî ye. Hêzek girtî ye. Tim tim wê wê îtîlaf wê biryara derxe li dijî miletê kurd. Wê wê mamosteyên Partiyê Kurd di di ê beşek ji wê îtîlafê ne wê bê em hayê me jê tune bû. Gelo hûn çi dikin di wê îtîlafê? Çilo bêyî wê derdikevin? Hûn çi dikin lê? Ma ne hûn şirîk in. Gerek bi erêkirina we bi. Bi taybet li Rojava welatê we yî. Hûn jî xwedî xwediyê vî erdî ne. Û ev hêz we we jî diparêzin. Hêzek rewa ye ji bo hemû Rojava, ne ji bo partiya xwe ye. Lê kesê di îtîlafê de dibînin inu ew îtîlafa ha li ser hin xalê hindik lev hatine. Çawa em karin hinekî cudabûnê bixin navbera em li ser xalina lev hatine û wekî dî em cuda ne ji îtîlafê. Yanî nerîna kesê ku di îtîlafê de li ser vê Lejnet Teqesî Lheqaîq û li ser gotinê li ser PYD'ê dibînin Îtîlaf dibêje bi rastî ne ew nerîna hişk e. Yanî ew jî dibêjin ku PYD tiştek nekiriye, kesê YPG û YPJ ev karêha nekirine. Gelo çima em cudabûnê naxîne navbera va her du helwesta de? Ji ber ku beşek ji vê koalîsyonê ye. Em nikarin wan cuda bikin. Tu tê de yî. Helwesta xwe zelal bik, tu pê re yî tu ne pê re yî. Çênabe ez di mewqifna de pê re bim û di mewqifna de ne pê re bim. Çi ew ew bi giştî zaten îtîlaf di gelek kesayetê wê di lîsteya reş de ne a Emrîkî de ketine Irhabî. Em çilo têkiliyê bi wan deynin. Tu çilo bi yekî li ser memnû in dixwe Emrîka. Nikar derbasî Emrîka bi. Ev kes yanî şubheta terorê li dor wê heye tu li gel wî yî. Ez ê çilo ji te bawer bim. Ez wek wek hemwelatiyekê li vî welatî ez ê çilo jê bawer bim ku ku ew pêşniyarekê bike ji bo kesên serbixwe rola xwe bilîzin. Birêz Şêrgo em li ser yekîtiyê kar dikin. Gava em li ser yekîtiyê kar dikin ez dibêjim ku em di nerînê xwe de nerm bin. Li ser aliyê dî ez dibêjim bêhtir em karin bi ser hev de werin. Gava PYD yan Tevdem di ser Kesê di Tîlafê de dibêje hûn DAIŞî ne, li ser Encûmena Niştîmanî Kurdî dibêje hûn DAIŞî ne. Gelo ev gotin ne hişk e yanî? Na, di cihê xwe de ye nerîna min. Di cihê xwe de ye û wek ereb dibê asab û kevî derheqîq. Gelkî cihê xwe de ye, hîndik jî dibêje tev de. Tev de nerîna min xwe girtiye. Di vê di vê meseleyê de gerek mijara Îtîlafê bixe hereketê. Têkeve ew jî lîsteya terorê ye, qedexe bi derbasbûna wê. Xwe ev îtîlaf xwe kontrol bike. Kurd şerpeze bûne li Kobanê li çar eraziyê. Kor in, nexweşiya şekir bi wan re zarok in. Me wan dîtî, me di înternetê wan dîtî. Li mizgefta radizê. Li kinîsa razên cîhan nemayê û îtîlaf lijnakê çînî cem ew erebê ew ji bo me tohmetbar dike ku me wan koçber kiriye ew ereb hatine nav ketine hembêza hêzên YPG. Belê mamoste dema ku encûmen xwe dûrî îtîlafê xe ew xwe wilo ne dûrî opozîsyona Sûrî dixe bi vî rengî dûrî dewletê cîhanê dixe. Opozîsyon heye wekî din a a a mu'tedil a nerm heye ne a hiş ne ava nûnertiya Cebhat Nusra dike temsîlciya Cebhat Nusra dike. Ma kesê ku bi Cebhat Nusra bikeve Idlib û ew ew îtîlaf bê pîroz be ez ê çi navî lê bikim? Ma na ew dibe ez ez beşek ji qaîdeyê me. Eşkere dibêjim. Ez ê ez ê jê re bê tu ne qaîdeyî. Ez ê bê tu ne teror e. Ew dibe ez beşek ji wan im. Belê. Birêz Şêrgo di ramana siyasî de ez karim timî bi dijminê xwe re jî rûnim. Wek nid, wek beramberî wî, weke wî, wek hevî divê hebe. Ne ku ew min nas nake. Yanî bi erebî dibê îtîraf bi nake. Îtîlaf hîn îtîraf bi kurdan nekirî ser ev ev erdê wan ê dîrokî ye. Ez dixwazim bêjim ku em karin timî di ramana siyasî de em dijminê xwe re rûnin. Çima em birayê xwe re narûnin? Temam. Rast e, ev jî rast e. Gerek Kurd ev tiştê ez zanim ku tevgera Kurdî perçeyek mezin jê dawa Kongra Netewî kiribû. Di serî de pkk bû, bangewaziyên TEVDEM hebûn, PYD hebû, gotibû divê kongrek netewî ji bo Kurdên her çar perça çêbibe. Mixabin aliyê din nepejirandin. Belê mamoste em vegerin. Bi taybet di vê rewşê de ji ber qirkirinek komî li ser Kurda tê meşandin. Wek ew berî hezar salî ew futuhatê îslama radîkal hat cardî dîrok xwe nû dike. Ji ber wilo pêwist e ew kongra netewî li dar keve. Mamoste em vegerin mijara xwe a a em ser diaxivin. Gelo hûn wek ciwanên Kurd ê serbixwe we ti hewl nedaye hûn her du encûmana bigihînin hev ta gorûnên di vê di van dema ku xerab a ku bajarê me tê derbas dibe? Belê me me dît helwestên gelek tevgerên ciwanan hebû wek Tevgera Ciwanên Kurd îtîsam çêkiribûn, protesto kiribûn ji bo her du hêzên Kurdî bigihêjin hev. Ciwanên din jî derdiketin xwepêşandana. Lê ti guhê wilo evê ti partî ku guh bide wan me me nedît yanî. Ku ku her du hêz bi hev re rûnê. Ez ne ez ne nehatim ku bêjim kî mafdar e kî ne mafdar e. Lê belê alîk em nas dikin tim xwe xwe li paş vedixist, xwe vedikişandî ji ji civînan. Belê, min dixwest ez bêjim min û ev dem ne dema ku em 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 êrîşî hevdû bikin, em xwe bi xwe. Dem ku em heme xîlafatê xwe û nakokiyê xwe deynin alî û em bi hev re rûnên ji bo em tişkî ji miletê xwe re bikin. Rast e. Derî vekirî ye. Derî vekirî ye nerîna min di ji bo hemû Kurda ku bên ji ber hêzek ser erdê heye. Hêzek heye, hêzek siyasî heye, qaîda wî şebî fireh e. Deriyê wê vekirî ne. Ew tev de bin. Deriyê wê ji hemû gelek partî tê de hene. Niza partî din çima nakevin, tevlî nabin, projeyê xwe pêşniyar nakin tê de. Bi taybet di vê rewşa xerab de. Lê berî civîna rewşek aloztir heye. Em ê ana berê xwe bidin mamoste Şiyar Yûsif. Em ê ser rola ciwana di civaka kurdî de biaxivin. Belê mamoste, em di destpêkê dixwazin bidin naskirin ciwan, ciwanê kurd wek terîfkê bidê. Spas ji Radyo a Hêvî FM re ser vê derfetanê. Bi rastî yanî dewra ciwanê kurd di civaka kurdî de gelkî mezin bû. Bi taybet jî di dema şoreşa Sûrî de gage li dar ket yanî li bajarê kurdî ê gi herî rahiştin barê giran ciwanê kurd bûn. Li kolana çalakiyê xwe dikirin lê Gelek ji va ciwana bi rengekî serbixwe kar kirin, gelek ji wana giyan hevdu wek tensîqiyat ava kirin, gelek ji wana bûn bi rengê muesesatî wek sazî ava kirin û her yek ji wana bi dewra xwe rabû. Kesin ji wana wek tensîqiyat belkî cihê wana nema bi ê xwe bi rêxistin kir belkî bêtir karibe kar bike û kesê serbixwe jî li gor mecala xwe di kar dike. Gelo van ciwana rola xwe lîst di waqi'ê me yê kurdî? Di gelek caran de. Bi karê xwe rabû yanî ez bînim wek mîsal ser tevgera ciwanê Kurd yanî ji damezrandina îna heta roja îro gelek kar pêk anîn. Di destpêka şoreşa Sûrî ga avakirina Encumena Niştimanî Kurdî yek ji muesesînê îna bû û daw dikir gi yanî lihevkirinek Kurdî bibe û di gelek devera di karê xwe kir lê mişkile ew bû gi derfet her car nedidanê nedidan ciwanê Kurd gi karê xwe rabe. Birêz Şiyar, berî şoreşa Sûrî bi rastî me rola ciwanê nedît. Ji bo çi ew rol windayî bû û ji bo çi ji nişkê ve piştî şoreşa Sûrî ev roleha hate xuyanîkirin? Di berî şoreşa Sûrî de karê ê yanî bi tenzîm dihat naskirin bêtir karê partiya bû. Lê em wek tevgera ciwanê Kurd yanî tecrîbak me hebû ji 2050 dihat damezrandin. Ji ber waqeekî qelsbûna em dikarin bêjin piçkî qelsbûna partiyê Kurdî piştî şoreşa Agil li Qamişlê re bû 2004 raperîna Qamişlo û mesela bîranîna îna belkî partiya gelek jê xwe neda ber. Ser vî esasê yanî tevgera ciwanê Kurd hat avakirin. Yanî bû wek sewrakê ser waqeê ê gi hebû. Berê ciwan dihat naskirin di riya partiyê xwe re bes ji wê dema gi tevgera me hat damezrandin bû wek ciwan gi karibin li halê xwe karekî bikin. Piştî şoreşê gava win hatine xuyanîkirin we xwe birêz kir. We çi dixwest bêjin? Yanî hedefa herî mezin ji avakirina rêxistinê ciwanan ew dixwest her tim kaxetik daxitba ser partiyê siyasî ji bo lihevkirinkê, ji bo nêzîkbûnkê neqeba wî na û cehda kurdî di, neqeba milet di. Her dem karê na yanî li cehdê dihat xuyanîkirin wek xwepêşandana, wek nedewata, wek gelek kar dikirin ji ber ew heleqa di neqeba milet û ehzaba di piçkî nêzîkî hevdû bike. Heta nêzîkbûna di neqeba partiyê siyasî jî di, yanî bi taybet ev karê nebû. Belê mamoste, cudabûn di nav ciwanê me yê Kurd hene, di nav tevgera wan de. Ji ber çi? Xwedê cudabûn, ez nabînim ew cudabûna fikrî heye yanî. Ne ew cudabûna fikrî ya mezin heye. Cudabûn carê dimîne ser new'ê kar. Belkî ciwanên hene karê siyasî dikin, ciwanên hene karê îxasî dikin, ciwanên hene dixwazin karê rewşenbîrî bikin. Yanî ev cudabûna hene ez dibînim piraniya yê ji ber yanî îxtîlafa kar e ne ji ber îxtîlafa fikir e. Eger gi îxtîlafa fikir hebe li gor gi tê xuyanîkirin li cadeyên wela fikrek heyî tevdem û fikrek heyî encûmen e ewaya cuda ye yanî gi xortin xwe bînin li vî alî wek nehcikî siyasî ji xwe re bînin ev cuda ye bes wekî di cuda pirbûna wana ji cudabûna karê wana ye. Belê ser erdê van xorta çi kir ji destpêka sewrê de, şoreşê de? Ew bi xwe ciwan ew bûn ê di şoreş pê xistin. Bi temamî Sûrî jî û di hundirê mentiqê Kurdî jî de xwepêşandan kirin. Dû di dehf dan ber bi yekîtiya miletê Kurd de. Yanî wek me got avakirina Encûmena Niştimanî ya Kurd Wê çaxê PYD jî tê de beşdar bû ke damezrandin wê dawê xwe jê kişand û Encûmena a Gel a Xerbî Kurdistan ava kir. Yanî xorta ew bû ê rola herî mezin tê lîst ji bo gel hevkirinkê bikin. Û piştî ku şoreş nema gelek kesa xwe girê da bi mesela çalakiya li cada tenê û derkevin xwepêşandana û xortin xwe kirin muesesat û kar kirin heta roja îro jî çi ser ragihandinê bi Karê xwe dikin ji bo dewra ciwanan, ji bo yekîtiya Kurd, ji bo ev tiştê gi yanî li Rojava çêdibe her tim dew didin ser yanî dibê meşakilê yê îctîmaî bin yan meşakilê yê siyasî bin yan ev şerê gi çêdibin. Fe ciwana yanî di wê dekê jî dibi dewrek xwe rabû. Piştî mesela şoreşa Sûrî hat sekinandin ke muzaherat û îtîsamat. Belê mamoste. Xort tenê wek ku bi erebî dibêjin şîarata dibêjin ya tiştekî, tiştekî melmûs ser erdê çi kirine? Ez dixwazim vê nas bikim. Bi rastî wek min got yanî xort yanî ew jî cudabûn neqebat heye. Kesê serbixwe be yan kesê xortê di partiyê dikar bike yan yan kesin ge di muesesakê dikar bike. Hene ji wana bes mucerred şiarat û li ser Facebooka deng didin û bi pirê wana jî bûne cihê îşkaliyê ev ê wilo. Belê. Bila ê gi bixwaze gi karkî bike di nerîna min de yanî xwe binezimîne di munezemakê de ya karkî bike gi gi tişkî emelî rabe ne bes mucerred şiarat be û. Bibe cê îşkaliya bes li ser Facebookê destê vîna bigir û destê ê di bigir. Birêz Şiyar em çawa karin bidin nasîn têkiliya di navbera xorta de û tevgera siyasî ya kurdî de? Em dibînin gelek beş ji xorta derbasî tevdemê bûn, beşek ji xorta derbasî encûmenê bûn, her wiha beşek ji derve me ye. Gelo ev kesê ji derve û yê di hundir de karin têkiliya bi hev dûre bikin, karine pevre dikin, tiştekî hevbeş heye? Eger carna dibe bes kêm e yanî têkilî kêm in. Ji ber ku nizanim di her du encûmenê me mişkile di nav wa de ye ew va dîwara çêdikin. Yanî carna jê ez bînim wek mîsal di dema Şingalê diket me xwest em û ciwanê şoreşger û gelek xortê di em bi xwepêşandankê rabin ji bo ku yanî bankin ser musîba Şingalê û û em spasiya YPG û YPJ û Pêşmerge jî bikin ji ber ku berevanî di ber dikir. Lê mixabin tiştên me nîvisand em ser tifiqîn her kê çû li aliyê xwe yê siyasî rûnişt tiştin di jêr nîvisandin û li şara tiştin din hatin gotin. Ji ber wê yekê em mecbûr bûn xwe jê bikişînin. Yanî mişkile gi nêzîkbûn hebe gi dest di nav de tune bin ciwan wê karibin rolek in û xwe nêzîkî hevdû bikin. Û carekê jî tevger bi bi karekî rabû ji bo ku encûmenekê ava bike ji xorta xortê bi tevayî xortê di encûmenê de ê di tev demê de wê çaxê Meclisa Xerbî Kurdistan bû û xortê serbixwe jî lê negiya serî ji ber ku xortin hebûn bi cihên siyasî girêdayî bûn astengî ji wan re hatin çêkirin negiya serî ev tiştê. Çawa em karin biparêzin va xortê serbixwe ji vê bandora partîtiyê li ser wa û vê bi rastî em gelek cara em dibihîzin ku partiya ev kesê ha ji vê xistin, ev xortê ha her yekê ew wa diwecihênin, ew rê didine ber wa, ew wa jev dêxin jî. Gelo çawa xort karin xwe biparêzin ji bandora neyînî ya partiya? Em nabêjin roleke wa yî giring jî heye lê rola neyînî em çawa karin xwe jê biparêzin? Di Mesela gi partî şerê şerê ciwana kir ev yanî guneh tê ser her du aliyan. Piraniyayê belkî tê ser partiya mesela destê xwe xistin nav ciwana de û tensîqiyat ava kirin û heta di hundirê muesesatê hur jî de xwestin ciwanê xwe têxînê yanî ji bo gilgor siyaseta xwe meşîn. Bes ciwan jî di di cîna de ew jî guneh ser wana ye. Yanî ewla tensîqiyat hatin avakirin kes gelek ciwan rabûn dijî partîtiya şixulîn. Yanî dijî karê nîdala siyasî ji 57 de heta roja îro va partiya kir hemû avêtin û xwe dîtin bedîl ji va partiya re û texîrekê têxin cehda kurdî de. Ji ber vê yekê yanî bawerî di neqeba her du aliya de nema. Her yekî xwest ji aliyê di dixera bike. Ê me wek Tevgera Ciwanê Kurd ji roja damezrandina me de me xwe dît piştgirt ji partiyê siyasî re. Çi partî be. Piştgirt û em bixwazin yekîtîkê nêzîkbûnkê neqeba wan çin. Ga ku tu bi vî rengî kar bike yanî wê bêtir heta partiyê siyasî jî derfetê bidin te ku tu karê xwe bike. Belê mamoste gelek xortê me koçber bûn piştî şoreşa Sûrî. Gelo tu têkiliyê we bi wan xortê koçber re hene ta ku ew hûn hewl bidin wan vegerînin hûn tişkî ji miletê xwe re bikin? Ke wek rêxistin wek rêxistina me Tevgera Ciwanê Kurd yanî yek ji ji wan mijarê ji kongreyê me yê sêyemîn derket in û em zirûfa biheyînin ji bo vegerandina xortê me yê derketinê ji derve. Lê mixabin wed'ê îqtîsadî ji alîkî di û mesela leşkeriya neçar jî belkî gelek gelek xort ji ber wê yekê venagerin û em dîsa muhawelatê xwe dikin yanî in û zirûfna biheyîn ji va xorta re givegerin. Belê mamoste, te qala leşkeriya neçar kir. Gelo ji xorta nayê xwestin ino ew berevaniyê di ber miletê xwe bikin? Ji xorta tê xwestin berevaniyê di ber di ber welatê xwe bike û axa xwe bike bes ev rengê gi tev demê lê nere û avakirina PYD'ê ino leşkeriya neçar hat ferdkirin ser xorta Di tiştên siyasî de belkî ne ne di baweriya îna de ye. Ji ber wê yekê her tim doza çi îtîfaqî di neqeba her du encûmena de ba, doza me ew bû ku cîhetek eskerî bê avakirin ji PYD'ê be, ji ev xortê serbixwe ê ku dixwaze kar bike tê de, ji pêşmergê Rojava bin, cihek bê avakirin dûrî siyasetê be. Yanî çi qeysî em bêjin wela PYD û YPG û YPJ fi'len ji bo welat kar dikin, fi'len îro bi şerekî giran radibin, bes her dibêje yanî tê hesabkirin ser rêk siyasî, ser xetekê, ser nehcekê. Gelek kes hene belkî bê ez di bin vî baskê hanê kar nakim. Dixwaze ew jî wek yanî derfet jê re bê ew jî di dîfaê di ber vî welatê hanê bike bes li gor nerînê xwe jî. Ji ber vê yekê yanî xortê Kurd, ciwanê Kurd ne baz didin ji tirsa mirinê. Ez di vê baweriyê de me. Yanî ew mişkile ketî mesela ino vî tiştî ser xwe qebûl dike, vî tiştî ser xwe qebûl nake. Gelo tirê xistin hene û hûn karin di riya wê re berevaniyê di ber welatê xwe bikin? Di şerê Serê Kaniyê de wextê gag çêbû, Tevgera Ciwanê Kurd wê çaxê ketîbak çêkir bi navê Bazê Azadiya Kurdistanê û di her du şerê na de beşdar bû. Di mil bi mil kêleka YPG'ê û şerê Serê Kaniyê dikir. Lê mixabin di wê demanê de Desteya a Bilind a Kurdî îşkalî tê çêbûn û hat xerakirin ê ew hêzên eskerî nî hatin avakirin cihê xwe nedîtin û nexwestin bibin cihê îşkaliya ya cihê şerê birakujî û va derya li xwe vekin. Ji ber wê yekê wiha jî karê xwe rawestand. Birêz Şiyar em dibînin tevgera ciwanên Kurd bi rastî tevgera herî belkî nêzîkî her du aliyê siyasî ye yanî çi tevdem û çi encûmen. Gelo we rojekê hewl neda ku hûn mubaderekê pêşkêş bikin ji bo ev kesê ha nêzîkî hev in? Wek mişter got ji destpêkê de di damezrandina Encûmena Niştimanî ya Kurd tevgera ciwanê Kurd ji muesesînê îna bû û di wê dema hanî de PYD tê de mumesel bû vê dawiyê xwe jê vekişand. Di piştî avakirina Desteya Bilind û sekinandina karê na Tevgera Ciwanê Kurd ji Efrînê heta Dêrikê konê grava birçîbûnê danîn û îmze dan hevdû ji bo yekîtiya gelê Kurd her bajarek sê roja û di di çi lihevkirinik gidibû di riya beyanatê xwe de di riya daxuyanê xwe de me pêşgirtiya yekîtiyê digirt. Bi ser in û gelek caran yanî wek ciwan me doza mafê xwe tê dikir. Lê her yekîtî çêdibû me herdim pêşgirtiyayê nadigirt û çi ji me dihat xwestin me dikir. Çima rê li pêşiya we tê girtin? Wekî hûn dixwazin we lev bênin, we bikine yek. Bi rastî yanî tu îro tu şarayê bipirsi derdê milet giş yekîtî. Eger tev dem bê ez bi navê milet diştexilim milet giş dibe yekîtî û eger encûmen jî bê ez bi navê milet diştexilim milet dîsa dibe yekîtî. Madam hûn bi navê vî miletî diştexilin gerek hûn yekîtiya li gor daxwazê vî miletî hûn pêk bînin. Mişkila yekîtiyê di neqeba her du aliyê siyasî de yanî du rê hene li pêşiya wan a yekîtiyê bikin. Yek jê an li Qamişlo rûnîn û îtîfaqiya xwe li gor waqeyê li pêşiya xwe dîrase bikin û îtîfaq bibin. Neherin li Hewlêr rûnên. Berê li Hewlêr rûniştin û li Hewlêra dua rûniştin, li Duhok rûniştin. Hemû bes gi av qut dibû, dihatin aliyê valî, ev îtîfaqî nema pêk dihat. Yan divê li Qamişlê rûnên û îtîfaqîkê li gor taqatê xwe û nerînê xwe bidin û yan jî a herî giring û Mu'temer Qewmî Kurdî çê bibe, avaya yanî rehetiya a miletê Kurd li her çar perçê Kurdistanê bibîne. Mesela heme aliyê siyasî Kurdistanî bigên hevdu Mu'temer Qewmî çêkin, awaya wê xelasiya heme mişkilê miletê Kurd be. Belê mamoste, partiyê me yê kurdî van ciwanan tohmetbar dikin, dibêjin ew nerînin wan ne waqi'î ne, zêdî kanatê ê van ehzaban e ya ku em karin bêjin şîarat in. Hûn çi dibêjin ji bo vê? Bi rastî yanî tiştê ê gi em tereh dikin waqi'î ne. Lê ga gi partiyê siyasî bibînin ji dervî xeyalê, yanî ga em dibêjin îro roj em dawe dikin em endamê Encûmena Kurdî de in û Pêşmergeyê Rojava tebenî bikin. Ev ne tişkî girkî yanî wek dibê ji dervî el maqûl e û ga yanî em mubaderata dikin her tim em dimnê waqih de dikin. Bes Partiya siyasî nikarin bi vî karî rabin ev tişkî din e. Çima hûn hewl nadin hûn tesîrê li van partiya bikin, hûn wan qane bikin bi nerînê xwe? Herdem hevdîtin hene, ji xwe em endam in di Encûmena Niştimanî ya Kurd û em nerîna xwe tereh dikin lê mixabin di hundirê encûmenê de heta ku ew jî hesabatê hizbî hene lilesef yanî çilo di neqeba tevdem û û meclisê de nêzîkbûn nabe her yek li gor hesabatê xwe yê şexsî dirê Yanî li gor nerîna min siyasî ye, ez ne qala wedayê eskerî û wedayê de dikim. Di hundirê encûmenê jî de carê nakokî di neqeba partiya de hene. Fe qebûlkirina partîna ji nerînê te re ne wek qebûlkirina partiyên din e. Em herin cem mamoste Şiyar wek kesekî rewşenbîr. Belê mamoste em çawa dikarin bêjin inu rewşenbîr rola xwe di civaka kurdî dilîze yan jî çawa ew kare vê rolê bi cî bîne? Belê. Destpêkê dest. Divê hozan bê rewşenbîr kir, bi rastî got danasîna gotina rewşenbîr hê hê lihevhatinek ser çênebû. Lê tevayê em kesê rewşenbîr wek mustelahek gelêrî yanî şebî dibêjin divê kesê nivîskar, helbestvan, kesê ku ku çîrokê çîroknivîs ev kes nivîskar ev rojnamevan ev kes in ev kesê yanî em karin bêjin rewşenbîr in. Gelo rola xwe dideyîzin yan na? Bi rastî pirsek gelekî mezin e. Lê Ez karim bêjim vê bêjim, di rewşeke aloz de weke rewşa ku em tê de dijîn, helbet wê gelek zehmetî çêbin, helbet wê însanê mirovê rewşenbîr li pêşiya gelek zehmetî ye. Yek ji wan zehmetiya tiştê we behsê kir yanî ser mesela xorta û ser mesela kesên serbixwe ew e gelo me heta kîja astê wê karibê xwe biparêzê, wê karibê serbixwe bê û roleka rolekê leyîzê rolekê ku karibê nêzîkbûnekê bikê ne xirabûnê bikê. Wek mamoste Şiyar got, bi rastî mixabin rewşenbîrê me îro roleka neynî, selbî dileyîzin. Rewşenbîrê me îro ji dêla ku bibin bibin wek edatekê, alavekê ji bo ku li hevhatinekê bikin, mixabin dibine sedema nakokiyan di nav xelkê de. Em karin bêjin mesela wek Facebookê. Di Facebookê de bawer ke ku kesên rewşenbîr nenivîsin wê her û her ew nifesa lihevhatinê hebe, wê kesên me ê ku ne rewşenbîr in, neqeba dike vana de wê bêhtir lev ên wê bêhtir banga yekîtiyê bikin. Lê ew kesên rewşenbîr ji ber ku alîkî siyasî digirin, ji ber ku hişk in, ji ber ku rola xwe naleyîzin, ji ber lo jî dikevine wî warî de ku dijminatiyê dikin neqeba aliyên siyasî de, bi rastî roleke gelekî neyînî dileyîzin. Belê, em çi dikarin bikin ji bo ev kes in ê rewşenbîr wek te got rola xwe bilîzin, ji bo ne hişk bin? Bi rastî ez her û her vê dibêjim, însan nîtacê civaka xwe ye. Însan nîtacê dîroka xwe ye. Dîroka me bi rastî di dîroka kurdî de gelek Bûyerên mezin çêbûn, gelek gelek şer çêbû, hişt ku tesîrê li nefsiya, li mêjiyê însanê kurd bike. Bi rastî ev hala şiqaqê, ev nelihevhatinê ne meselak ferdî ye, ev meselak gelerê yanî cemaî ye. Baş bo weke urfekî, bo weke çandekê cema, çanda dijminatiyê nav nav me de. Ji ber lo jî divê nixubak hebê. Di hemû mileta de ev nixuba hebû. Nixubek hebû karîbû li pêşiya teyar bisekinê. Bi rastî gelek dibêjin, Gelek cara gelek dibêjin divê nivîskar dengê miletê xwe bê. Ez ne vê dibêjim. Ez dibêjim di wextê şera de kes, xelk hemû li hêviya hev in ku şerekî bikin. Ê rewşenbîr divê ne dengê miletê xwe bê, dengê şer bê, dengê aloziya bê, nakokiya bê. Divê ê rewşenbîr li dijî teyar bisekinê, divê karibê bêjê na, divê karibê lihevhatinekê ecwayê, atmosfarê lihevhatinê pêk bênê. Ji ber lo jî divê nixubak çêbibê, tam karibin vê meselê çareser bikin, divê nixubak hebê li pêşiya teyar bisekine, karibê xwe bixê dehiye qurban ji bo karibin ev aliyên siyasî karibin leborin. Bi rastî gelekî tiştekî zehmet e. Birêz Şiyar di nerîna te de rewşenbîrê Kurd karê bêjî na di vê rewşê de? Helbet karê bêjî na, helbet karê bêjî na. Ez weke mînakê bêjim, ma zêdeyî sed kesên Qamişlo, rewşenbîrên Qamişlo, nivîskar, rojnamevan, çîroknas, kesên ku civaka sivîl de kar dikin, me me beyanek nivîsand, me di wê beyanê de me xwest ku destpêkê de em li pêşiya wî şerê dijwar ê ku li dijî miletê me dibê ji aliyê opozisyona Sûrî beriya Sûrî ve em pêşiya wê sekinîn û her wiha me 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 got, me got azadî di warê rêxistinê civaka sivîl de heye, me spasiya kesên Rêveberiya Xweser kir ji bo vê meselê û her wiha me got jî, me got divê ev ev azadiya vê vî warî de înîkas bibe ser warê siyasî, divê her du aliyên siyasî lev rûnin, divê tevdem û Rêveberiya Xweserî divê divê tenazulata pêşkêş bike ji bo Meclisa Wetenî karibe bê parçek ji Rêveberiya Xweserî helbet Wê em karin bêjin na û me got na û me got me got vê kesên şehîdên şehîdên bûyera Amûdê werin tawîdkirin û ev melef were girtin. Em karin bêjin a lê bi rastî jî divê dikaribê tu wêrek bê, ew şecaet hebe ku dikaribê bêjê na. Belê mamoste em vegerin ser gotina tenî a destpêkê, rewşenbîr kî ye? Gelo rewşenbîr reng e yan jî ew di hundirê xwe de rewşenbîr e? Yanî şikilê xwe de rewşenbîr ya di hundirê xwe de rewşenbîr? Helbet ne reng e, helbet rewşenbîr wek em gotî gelekî zehmet e danasî em danasînekê jê binivîsin lê wek mustelehê şebî ew kesê dinivîsî ye, ew kesê karekî dike, karekî çê ragihandin bê. Çê mesela ez ê bijim di warê dî de yê îbdaî de dibe mesela ez ê bijim çîrok bê, helbest bê ev karê wilo ye. Ew kesê wilo di hundirûyê xwe de rewşenbîr e. Û ez ê tiştekî bêjim tekîd dikim. Ez li dijî her kesên ku vê dibêjin. Mesela gelek dibêjin yekî nivîskar bê, nivîskarekî mezin bê, kitêbina wî baş e bin ew rewşenbîr e. Em ez dibînim rewşenbîrî di danûstandinê de ye, di kar de ye. Ne di gotin tenzîrê de ye, ne di kitêbekê de ye. Rewşenbîr ez dibêjim gelek e bidê xuyakirin, kesê rewşenbîr bidê xuyakirin bê çawa rewşenbîr e di danûstandina xwe de. Û ev înîkas dibê ev ser rojê îro yanî kal em ê em ê dîsa vegirine Facebookê kal keve Facebookê û meyzê ew şerê bi tundî ku li dijî hev dikin ev rewşenbîrê me şerê ev tenzîra dibê ev şerê ku ne ser esas ne ilmî ez dîsa dibêjim ne rexin rexin tê xwestin lê ev şerê ku tundî li dijî hev dikin bi rastî tê xuyakirin ku rewşenbîr jî ne her kesekî bêje raje qelemê û binivîsê rewşenbîr e. Çima kesê rewşenbîr dûrî partîtiyê dikeve? Destpêka wextê tevgera siyasî hat avakirin di di salê 45 de û berî wê jî wextê dema cemiyatê seqafî yanî çandî hebûn. Di wê demê de kesên rewşenbîr bûn ê ku dest pê kirin. Çi tevgera siyasî be çi tevgera çandî be. Kesên rewşenbîr dest pê kir Cegerxwîn û Nûrdîn Zaza û Mala Celadet Bedirxan va kesan dest pê kir. Lê mixabin roj bi roj wextê tevgera siyasî dûrî miletê xwe ket gelek şeq çêbûn yanî wextê parçebûn çêbû van kesa xwe dûrî tevgera siyasî kirin. Lê ez dixwazim vê bêjim rastî ev şaşitî gelekî mezin e li hemû miletên dinyayê xortan, rewşenbîran karîbûn bibine nuxba telîa ku pêşkêşiya miletê xwe kir. Li cem me mixabin kesên ne rewşenbîr, kesên ku nexwendane, kesên kêrî vê meseleyê nayên hatina serkêşiya me dikin. Ev jî ez nabînim gunehê wa kesan e, bi berovajî wê ew kes belkî ne xwendevan in, belkî ne rewşenbîr in lê xwe dane ber kar û kar dikin ber vî miletî de. Lê kesên rewşenbîr îro dîsa ez dibêjim bi rexne rexne dikim bi tundî jî wa kesan ê ku xwe dûrî miletê xwe dike. Ez nabêjim divê tu endamê partiyekê bî lê divê tu karekî bikî. Ew mesela tenê tirûnê û tenzîrê bikê bi rastî tişek gelekî şaş e. Ez vê dibêjim yanî rewşenbîrê me yê kar nakin belkî ji ber parçebûnê kar nakin lê ez dibînim teqsîr e jî teqsîrek mezin e. Belê yanî rewşenbîr xwedî biryar be wê milet helbet serkeve. Sed sedî. Birêz Şiyar Gornê Rîneta, Tevgera siyasiya Kurdî karîbû sûdekê ji rewşenbîrê xwe bigirê? Na helbet. Helbet nikarîbû. Yanî ez ê ez ê wek mînakê bêjim. Wextê Kurdê me çûne partî aliyên siyasî çûne Cinêva Cinêva doa. Min got min got min wek înîsiyatîvekê kir. Min li ser Facebookê ser mewaqeyê elektronî jî min min got min got em rewşenbîrê Kurd gerek em karibin em wesîqakê binivîsin. Çilo yanî? Ev siyasiyê me yê diçine va mihafilya va va kongreyê navnetewî gelo çi dibêjin? Ma ne geleka li hemû welatê dinyayê siyasetmedar şêwirkarê wa hene yanî musteşarê wa ye elamî hene yê di meselê çandî de dîrokê de yê siyasî hene. Gelo şê musteşarê va kesa hene? Baş min got min got ka werin em ê vî karî bikin. Min ji kesên ku yê çine Cinêvê xwest min got lejnakê, komîtekê ava bikin em ê em ê tê de wek kuteyî bikî. Çêkin ber wek wesîqekê bê bore yanî çê? Mesela min got min got ez karê siyasî dikim. Min siyaset xwendiye yanî karê min e. Ez dikarim ji we re îsbat bikim ku miletê Kurd milet e yanî wek wextê niha rikberiya Sûrî dibêje hûn ne şe'b in. Ez dikarim bi rengekî akadîmî, zanistî, ilmî ez ji we re îsbat bikim ku em jî milet in. Baş ev bû wesîqek bi te re. Ne mesela nîqaşekê ye, ne civatek e, wesîqak ilmî ye bi te re ye. Baş min got kesê dîroknas jî karin îsbat bikin Di wesîqa bi diriya wesaiqa de û meseleyê zanistî de ino em ser xaka xwe yê dîrokî dijîn. Ev welatê me ye, serê kaniyê û û ev minatiq ê me ne, ê kurdan e ji berî 3000 sal ve. Û bi vî rengî min got em karin kar ê hiqûqî jî karibî karê îsbat bike ku ji mafê miletê kurd e ku ew jî xwedî maf bê. Baş min got em ê wek kitêbekê çêkin û bere bi were bê. Taban ti kesî li me jî guhdar jî nekir û ti kesî bersiva me jî nedaye yanî. Helbet wextê ez dibêjim ne tenê wilo jî ne tenê guhdar nakin û bersiva me nadin, di nav aliyên siyasî de kesên ku serkêşiya vî miletî dikin, kesin hene ji rewşenbîra ditirsin yanî. Ew di bala wa de ku ew kesên rewşenbîr wê ê wê cihê wa bistênê. Û ev jî cihê mixe yanî cihê nerazîbûnê ye bi rastî. Tu kesekî serbixwe yî, tu kesekî rewşenbîr î. Di ramana kurdî de çawa bi her du gotin nêzîkî hev dibin û dûrî hev dibin? Rewşenbîr Di di warê me yî niha de rewşenbîr dikarê bi tevaya xwe bêjê bi di warê nazarî de serbixwe ne. Baş serbixwe ne bi çê ne hevalê partiyê siyasî ne. Lê di warê praktîk de ne wilo di warê praktîk de her yekê alîkî siyasî dikirê wek em gotî karekî. xirab dikin. Mixabin belkî gotin giran bê lê karekî gelekî xirab dikin. Ez dibêjim kesên serbixwe û rewşenbîr gelek ew kesên karibê tiştê erênî, îcabiyatan hemû cem hemû kesî bibînê û tiştê neyînî, selbiyata jî li cem hemû kesî bibînê. Ew kesê li cem alîkî siyasî, alîkî siyasî dibînê şer'î û hemû tiştî rast in û tebrîr dike û tiştekî xirab tê de nabînê ew ne rewşenbîr e. Qet'an ew ne rewşenbîr e. Belê mamoste, di dema gomana pê derbas dibin. Ji ber çi serxwebûn yan îstiqlaliyet bûyî cê bazirganiyê, bûyî tîcaretê pê dikin wek ku em dibêjin? Baş ez dibêjim tiştekî normal e di vî di vê demê de. Ji ber di vê demê de bi rastî gelekî zehmet ê serbixwe bê bi rastî wek wek rajê qetek agir yanî wek Çikekî ra jî gelekî giran e got serbixwe bê ji ber çi ji ber di îro roj wet'ekî ne tebîî heye. Di vê rewşa ne tebîî de di bin pê dibe got serxwe bê, serbixwe bê. Di bin pê dibe got kesekî kesekî pişta te bigire wê nebê nebê. Di warê dî de jî em dibînin kesê got ne rewşenbîr in, kesê ne kuf in minasiba stîlan dikin. Ê di vî warî de kesê rewşenbîr gelek rewşenbîr dixwazin îstîfadê ji waqe bikin. Yanî heta kesên li Ewropa jî ez nedibêjim tenê li Sulta li vir kesên li Ewropa jî Gelek derba dijminatiya alîkî siyasî dikin ji bo mekasibna, ji bo cumhuriyakê de kar dikin, ji bo di televîzyonekê ve derkevin. Yanî ez dibêjim mesela mesalih, berjewendiyê kesayetî li vê dê roleke mezin dileyîzin. Belê, têkiliyê rewşenbîra bi kolanê kurdî re heye yan ew wek kesin xwe dibînin, xwe li ser milet dibînin? Bi rastî yanî îro hema îro tiştek mir çêbû, min ji mamosta Amir re jî got. Ev tiştê ez bêjim wek mînakê bê rewşenbîrê me bi çi rengî difikirin yanî. Belê. Me me li ser wê beyanê me me îmze kir. Gelek rewşenbîrê me Qamişlo îmze kirin zêdeyî sedî yanî. Dibêjim nûnertiya temsîla hemû dezgehên Qamişlo dikin yanî. Mixabin kesekî ji hevalekî min li Ewropa ji min namek şiyand got em got Got ne kesê rewşenbîrê rast in, em in ê kesê rewşenbîrê rast. Ev înîkas dibe ser çi? Ez dixwazim vê bêjim, her her wer rewşenbîrê me xwe zêdeyî miletê xwe dibînê, xwe dibînê ku ew ew gelekî ji miletê xwe zanetir e û bi rastî ev ne wilo e. Yanî di meyzênê jî ez dibêjim gelek caran miletê me li pêşiya rewşenbîrê xwe ye ne berovajî wê ye. Ta ku wilo bimênê, ta ku ev rewş wilo bimênê û rewşenbîrê me xwe bibînê cuda ji miletê xwe, wê hala seqafî jî wilo bimênê. Belê. Birêz Şiyar gelek yekbûnê rewşenbîra hene. Gelo ew yekîtiya xurt heye di navbera rewşenbîrê Kurd li Rojavayê Kurdistanê? Helbet ku ku yekîtî hebane wê wê di di sê yanî ez bijim do sê do ne yan sê ne Yekîtiyê nivîskara ye li vir. Yekîtiyê rojnamevana jî dosêk in û yekîtiyê rewşenbîra jî hene yanî ku yekîtî hebane wê şeş heft dezgehê wilo nebane bi rastî. Her her nihdehekî hevalê hev ê ku ez vê jî tekîd dikim ne tenê hevalê hev ê şexsî ê ku destê aliyekî siyasî digirin xwe lev dane hev û yekîtiyek çêkirin bi rastî yanî mixabin gelek gelekî bandoreke xwe yî neyînî ser rewşê heye. Em çawa karin vê rewşê çareser bikin? Wek em gotî, divê kes nixube hebin, karibin xwe pêşiya teyar bisekinin. Ew nixube ji rexna netirsê û gelekî rexne li wan bin ji ber ku tê rex baştî ser xwe bê, tê bi rastî çitê erênî yanî çitê îcabî hemû kesa bê jî wê şerê te bibê. Wê şerê te bê ev kesê ku mesalihê wa heye, ev kesê xwe girêdane bi alîkî tenê ve. Baş wê ew kes şerê te bikin ji ber tu ew cem xwe diramin ku tu dijî wa kar dikî. Ku dikaribê ev kesên rewşenbîr hebin ev ê ku karibin wek em gotî li hem karibin li hemû aliya meyzênin, karibin bi hemû kar rûnin û karibin dijî teyar bisekinin û bêjin wê hingî rewş baş bibe. Belê mamoste. Me wek Hêvî FM me kampanîk çêkiriye ji bo piştgiriya Yekîtiya Kurd. Hûn wek rewşenbîr çi rola we yê di vê yekê de? Rola me ew e ku em karibin nêzîkbûnekê bikin. Em karibin miletê xwe qane bikin ku hala şer em ê tifê dijîn. We hewl daye hûn vê nêzîkbûnê çêkin? Belê em hewl didin. Weke me gotî wa tu jî û mamosta Amir jî hûn du kes in ji wa kesê ku we îmze kirin ser beyana ku me nivîsandî, beyana ku me nivîsandî me tê de bangewazî kir ku her du aliyên siyasî liv rûnin û nakokiyê xwe yî kesayet ke kesayane yanî ê şexsî bidine alîkî û ji bo vî miletî kar bikin. Helbet ev gaveke ji di vî warî de yanî. Belê guhdarên Hêvî FM. Em gihan dawiya xeleka xwe ya îro, em spasiya mêvanê xwe dikin, Birêz Şiyar Yûsif, endamê Tevgera Ciwanên Kurd, Birêz Şiyar Îsa, rewşenbîrekî serbixwe û Birêz Şêrgo Ebdurehman, ew jî rewşenbîrekî serbixwe ye. Em spasiya we dikin, heta demeke dî hûn bibin di xêr û xweşiyê de. Belê guhdarên me, kampanya me berdewam e, îro êvarî demjimêr 6 em ê xelekek nû li dar xin. Heta wê gavê bimînin di xêr û xweşiyê de. Silavê me ez Ronak Şêxê û hevalê me Amir Murad.